Di her çaxê de dîrok carekê din nûbûnê ava dike û ronahiyê dide ser rûyê erdê û dibêje bila ev bibe ronahiya riya şad bes e ji tarîtî û xemgîniyê re. Bila tovên gerimê yekem ên hatine reşandin û mirovahî li derdorê wê bûye yek şîn bibin û zindî bibin, bila textê xwedavendan nû bibe. Belê, tov û çirûskên agirê ronahiyê carek din li Rojhilata Navîn xwe pêçand û geş bûn, şewq dan li warê berxwedanê û qehremaniyê Kobanê. Yên ku hembêz kir xwediyên hêviya çira yekem, hembêz kir pêla şoreşê û dest bi şoreşa hêvî û tevahî mirovahiyê kir. Li Kobanê bû malavahiya ronahiyê û ber bi Efrînê, Heleb û Cizîrê yek bi yek bajarên ku pêla vê şoreşê hembêz kirin, rûpoşa tarîtiyê qelaştin, li Minbic, Reqa, Tebqa û Dêrezorê bihara gelan bi hev re hembêz kirin. Deh salên ku li ser vê şoreşê derbas bûn, mîna dayikek ku hêviyê ji mirovahiyê re diwelidîne, hemû çand, ol û netewan hembêz dike. Hemû dilxwazên azadiyê yên cîhanê bi dîtina rastiya ku ev şoreş cihê hêvî û xilasiya mirovahiyê ye, pêl bi pêl herikîn şoreşê. Ev şoreş bi saya bi hezaran qehremanan hat parastin û niha jî ew qehremanên doza azadiyê canfeda ne ji bo her bihustek axa welat a bi xwîn hatiye avdan biparêzin. Bi pêşengiya Kurdan û hembêzkirina hemû netewan mil bi mil şoreşê ava kirin û parastin. Bi fedayîtiya jinan a gav bi gav, pêl bi pêl ciyê xwe di vê şoreşê de girtin, tu astengiyan li pêşiya xwe nas nekirin, azadiya xwe di pêşxistina şoreşê de dîtin û lewre herî zêde jî jin şoreşê parastin. Li Kobanê bi arînan riya serkeftinê vekirin. Li Minbic û Derazorê kirasên rêş ên li ser fikr û ramanên wê re tarîtiyê tînin qetandin. Bi hevrînan hebûna xwe mîsoger kirin û pêl bi pêl xwîna xwe hemû kêliyên şoreşê bi tîpên zêrîn nivisandin. Şoreşa Jinan a nozdeh Tirmeha 2012 de li Kobanê mîna çûriskekê deng veda, deh sal in li bingeha Pergala Netewa Demokratîk veguherî pêlekê mezin a agirê şoreşê û tevahî Rojhilata Navîn û cîhanê bi fikrên azadiyê geş dike. Her gav û kêliyên şoreşê, ruxmê hemû êrîş û gefên faşîstan, bi pergala xwe ya parastinê ji heft salî heya heftê salî xwe diparêze û gefên dijminên mirovahiyê vala derdixe.